Bismillahirrahmanirrahim. Nivîsa me ya li ser vî tîşortî dibê alimê Rabbanî li hesabê taxûta ayet û hedîsa berevajî nake. Yanî alimê ku Rabbanî bê, ne alimê sultana bê, ne alimê taxûta bê, ew ayet û hedîsa li hesabê wana mana wan naguherînê û berevajî nake. Eksa vê dijberî vê ya Alimê ku ne Rebbanî bê, alimê taxût û sultana bê, weka alimê filo û yehûdiya nikarê lefzê Quranê biguherênê. Lewra Quran parastî ye heta qiyametê Rebbê Alemîn dibê em wê biparêzin. Tewrat û Încîl bê çilo hate tehrîfkirin. Ev alimê taxûta nikarin lefzê Quranê jî tehrîf bikin, biguherênin, lê belê wateya wan yanî mana wana li hesabê taxûta tehrîf dikin, li hesabê wa çêdikin. Bêguman şirk zulmeke mezin e. Inne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulmeke mezin e. Lanet li wan zilama ye ku xwe weke pîreka dikin û lanet li wan pîreka ye ku xwe weke zilama dikin. Gelî alima, heq û batil tevlî hev nekin û heqiyê neveşêrin. Ev jî ayeta pîroz e. Yanî dema ku hûn ayetê Qur'ana pîroz, hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam hûn veşêrin, yanî hûn neyêne ser ziman, hûn vê wela taxût wê bixeydin, taxût wê avê li ser me bibirin, meaş ser me qut bikin, Eva hûn dibine şirîkê wî gunhî. Em ji îlah û Rebbê batil re dibêjin la. Yanî îlahê batil, Rebbê batil zaf in, em ji wan re dibêjin la. Yanî la îlahe îllallah. La îlaha, em tu îlaha qebûl nakin îllallah ji Allah pê ve. Divê alimê ayetfiroş û ayetveşêr agir dixwin. Ayeta pîroz a Rebbê alemê Divê ewanê ku ayetê me difiroşin zikê xwe dagirin ji agirê cehenemê. Ev jî hedîseke Pêxember aleyhîsselatu weselam e. Divê cîhada herî bi xêr gotineke heq li hember sultanê zalim. Yanî li hember sultanê zalim, li hember van serok û mezin û rêveberê zalim û taxût ku li hember wan e em heqiyê bêjin. Yek gotineke heqiyê jî dibêjê ev cîhada herî mezin e. Em ji îlah û Rebbê batil bêrîne. Çiqa Rebbê batil, Rebbê sixte, îlahê sixte hebin, em ji wan bêrîne. Îlah û Rebbê batil kîjan in? Ji xeyrî Allah Teala kê Rebbîtî û îlehtiyê ser serê însana bike? Însan ji xeyrî Allah kê bikine Rebbê xwe, bikine îlahê xwe, yanî rêveber û yonetîcî û serok û mezin û qanûnçêkerê xwe, ewana Rebbê batil in. Divê ku em xwe ji wan bêrî bikin. Weke sûretê Mumtehîna ayeta çara de bavê me Îbrahîm aleyhîsselam wilo dibêje dibê em ji we bêrî ne, kafirê bi we ne, navbera me û we de kîn û buxd û neyartî ebedî heye. Ev jî dibê gelî bawermenda kafira ji xwe re nekine serok û mezin û rêveber. Serokê we, mezinê we, weliyê we Allah a, Resûlê wî ya, ev in weliyê we, bila ev dostê we bin, serokê we bin, rêveberê we bin. Ya eyuhellezîne amenû la tettexîzul kafirîne ewlîyaa, kafira ji xwe re nekine welî. Divê deyyûz naçin cennetê û bêhna cennetê jî nakin. Kesê ku deyyûz bê ew zilam. Deyyûztî nexweşiya zilama ye. Yanî hinek zilam deyyûz in. Ev nexweşî li zilamna peyde dibê. Pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye deyyûz kê ma hûn zanin? Sehabiyê xwe pirsî ma hûn zanin deyyûz kî ye? Got Allah û Resûl çêtir zanin. Pêxember got deyyûz ew zilamê ku li ser ehlê xwe, li ser pîrekê xwe, li ser malbata xwe xîreta wî çênebê, ne xeyrî adiz nebê. Yanî jina wî bê, xweha wî bê, keça wî bê. Ha wilo rot û tazî derdikevine derve bi zilaman re direqisin, dikenin, heneka dikin, nav zilaman de dişixulin. Jina xwe dixemilênê, dixweşik dike û çê dawetê jina xwe bi xwe re dibê dawetê, dibê mêvandariyê û nav hevdu de rûdinin û li daweta de direqisê. Vîdeoyê jina xwe, fotrafê jina xwe tavêje Facebookê, Instagramê, TikTokê, WhatsAppê û ne xema wî ya. Pê adiz nabe ya ew zilamî deyyûz e. Jê digotin deyyûz. Deyyûz bêhna cenetê jî nakin. Bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî ye. Yanî ev mislimanê deyyûz gunehkariya deyyûziyê heta 500 salî dûrî cenetê. Alimê ku nexwazê lanet lê bibe bila ayetfiroşî û ayetveşêriya neke. Ew jî ayeta pîroz e. Divê ewanê ku ayetê min diveşêrin laneta Allah Teala li wa ye. Ya melaîketa li wa ye. Heke tu naxwazî lanet li te bê ey alimo ayetê Allah Teala nefiroşe û neveşêre. Yanî li hesabê taxûta wan ayeta tehrîf neke. Wan ayeta neveşêre. Bêne ser ziman. Li hesabê taxûta tevlî hev neke. Ser du qurûşê dinyayê. Baldar bin. Aferînerê me bê kî ye? Divê ku fermandar û qanûnçêkerê me jî ew bi tenê bê. Aferînerê me yanî ê ku em afirandine, xuliqandine, ji tunebûnî çêkirine. Xaliqê me bê kî ye? Divê ku fermandarê me jî ew bê. Divê ku qanûnçêkerê me jî ew bê. Hakimê me divê ku ew bê. Bila ti kesî dî ji Allah pê ve, ji Xaliqê me pê ve, bila kes fermandariya emr û fermanan me neke, qanûn û nîzam û destûr û rêbaza li ser serê me nedêne. Bê kê em çêkirine bila qanûna jî ew çêke û ji xwe wî qanûn çêkiriye jî şerîeta xwe Îslam şiyandiye Qur'ana pîroz û suneta Pêxember aleyhîsselatu wesselam heta qiyametê avana destûra me ye. Qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re şandiye em ji wê pê ve ti qanûnê dî qebûl nakin. Ti nîzameke dijî nîzama Îslamê em qebûl nakin. Wele hê jî tîşortê me hene. Na qederê 15 20 deqa me gotin. Hê qederê 44 nivîs me li ser vana me nivîsandin û 44 nivîsê ji ayet û hedîsa me li ser va tîşorta nivîsandin Muslimana xêra xwe mesrefa ve heqê ve da. Em jî em bi xêra wana bela dikin. Me hinek me bela kirina û zivistan me got bila bisekinê havînî dîsa me înşallah dest bela kirina wa bikin. Em belaş wa didin ne pere. Em belaşê ku bixwazê em belaş didinê de. Lewra heqê wê hatiye dayîn ji teref mislimanê xêrxwaz ve. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ava. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbil û Rabbil Alemin.